Rastî jî bi taybetî jî di vî serdemî de ne pare, ne desthilat, ne tiştek di vê dinyayê de wekî xwendinê mirovî hema tu bêjî ava nake tu bi xudan nake. Ji ber hindê jî gele cara hema ez xwe jî bêjim mirov rast baştir e. Ew pirsgirêkê me hên yan jî gele cara em tora dibîn yan jî gele cara em xwe pêş naxîn egerê sereke we em kêm dixînîn yan jî hema tu bêjî em naxînîn. Ji wê yekê em dest pê bikîn, em dest bi xwendinê bikîn da ku xwe zêdetir ava kîn. Welatê xwe jî pêş bixîn. Zêdetir em behsa vê mijarê bikîn. Vê mêvanê me ji Zaxo be ev şev e. Birêz Bêwar Ekrem Rêveberê Rêvebertiya Werziş û Lawan ya Zaxo. Kak Bêwar em gelek memnûnê te neyîn ev şev e digel me dana. Carê li destpêkê boçî we hema kiriye mesela pirsa kiltûrkirina xwendinê. Ma metirsî hebûye ku êdî xwendin bi yekcarî nemaye li dev genca yan jî êdî pertoka naxînin? Destpêkê gelek spas bo we, silav bo bînerên we, şeva hemiya baş bîtin. Em hosa bêjîn, li bingehê me yê werziş û lawan Zaxo her 15 roja carekê wekî we amaje pê dayî pertûkek tête destnîşankirinê û ew pertûke tête xwendinê û piştî hingê bi amadebûna wî nivêserî yê wê pertûkê danûstandin digel tête kirinê. Hosa xwendinê tam û çêjeka dî jî ka hey bo xwendevanî. Yanî ez di wê bawerê de me kak ji van heger xwe tu xwarinê jî bi tenê bixwî îhtîmala ew tame tê de nebit ya tu li gel komeka hevala bixwî. Ji ber hindê jî dema ku hemî pêk ve pertûkekê dixwînin ew pertûke komeka zawiya re tête xwendinê yanî her êkit dîtineka cuda de wê pertûkê dixwînîtin. Êdî dema ku li gel nivêserî dikevine danûstandinê di dîtinên cuda cuda didenê û di nefsî wextî de yanî di nefsî demî jî de ew dîtinê cuda cuda li ser wan bi xwe jî têne belavkirinê yanî têne guhdarîkirinê. Ji ber hindê li dev her xwendevanekî ji vana pertûkî bi gelek cûra tête xwendinê yanî em bêjîn ji gelek rexa ve tête dîtinê çunkî me ji yên cuda cuda ev pertûke yên xwendîn. Sebaret pirsyara te belê ya ji min ve xwendin, xwendina pertûkê gelek geleka kêm bû. Ji ber hindê jî gelek cara sebebê derkeftina berhemê lawaz yê nivîsera ji nebûna xwendevane ya, ji xwendevana ya. Çunkî eger te gelek xwendevan nebin, te rexnegir nabin, te vekoler nabin. Kes nîne bêjî te nivîserekê ku astê wî yê nizm bit, yê lawaz bîtin. Rexnê lê bigirît ji bo hindê hem nivê serê me ava bît û bilind bibîtin û hem jî em bêjîn pertoka wî rewaceka dî wergirît û êdî mejiyekê dî ava ketin. Eva nûke gelek cara bi rengekê ji renga tu bere xwe biyê di telefonê de yan di kompûterî de yan di cihê cuda cuda de tête xwendinê. Yanî ew jî tilên yanî mirov çawa bêjin bi rêjeka geleka kêm e xelk wê xwendinê jî ket eger ne Ez dibêjim tu dizanî di rexê sosyalê de pitir ev gencê me bi tiştê dî ve yê girêdaye. Ev hindek armancê em em nebêjîn hemî bes gelek ji wana armancê vala ve em bêjîn mijîlin ew livînê di wana de çêdikin. Ji ber hindê xwendina pertûkê eger kaxez bîtin eger pertûk bît destê te de zewqeka dî ya hey û wekî dî jî gelek cara tu dê pertûkê xwînî Tameka diya tê de hey kes neşêtin te ji cewê pertûkê bîte derê. Bes tu hizir bike tu tu pertûkekê tu tu pertûkekê telefonê de bixwînî et nefsî demî de bû te çar rîsalet ber re hatin. Yanî çar namet ber re hatin. Tu çi berdewamiyê de wê pertûkê. Ya ji min ve ez bêjim tu Projekê can e. Bele. Cihê destxweşiyê bes ev ji kengî were we dest pê kirî û projeyê we dê çawa berdewam be yanî qonaxê dibêt yê projeyê dê çawa bin ji bo zêdetir genc yanî heşxandina pertûka bikin. We heta nûke hest bi gorankariyekê li defan genca kiriye ev ê di beşdarî projeyê we bîn. Min divêtin ez li vêrê supasiya Seydayê Elî Ewnî bikem ku berpirsê Liqa Heşt e, endamê Encûmenê Serkirdatiya Partiye ku harîkariya me dike di dabînkirina yanî di kirîna pertûka de her pertûkeke em destnîşan kirîn ew harîkariya me diket û eger hevalên me di vê rêkê de meselen pertûkê dixwe destnîşan kirin yan jî êkê ji wana nivîsîn hebin yan pertûk hebin hindek cara bi wana Virê dikete çapê jî ev e jî bi rastî belkî hemî kes vê neken. Em li vêrê navê grûpê xwe yê em bêjin werziş û lawaniyê wêje supasiya wan a dikeyn. Bi xweşhalî ve yanî ez wê dîtinê dibînim ku em dişên berdewamiyê bideyne. Yanî destpêkirina wê hindekê ya bi zehmet bû heta ku tu xwendevana hemiya kom keyî û yanî yê diheyn bes di cihê cuda cuda de ne yan jî em bibêjîn xwendevan hemî dema tu hemiya bi pêk ve bîniye ser mêzekê hindekê zehmet bû divêt heta ku tu wana hemiya kom vedikeyî. Nuke roj bi rojê di zêdebûnê de ne ev grûpe. Ji ber hindê piştî lê kom vebûyîn û navê wan a êdî em bêjîn çûyî bû layê nivê sera û dergeh jî yê vekirî ye. Yanî ez rêka televîzyona we ya hêja jî re daxwazê ji her gencekê bajêrê xwe dikim. Yanî yê heza beşdarbûnê hebî dergehê di me di vekirî ne û tiştê dibiêtin beşdarî vî grûpî bibîtin. Ez wê berdewamiyê dibînim çunkî nûke Ez di wê bawerê de me êdî nivê serê di me ew xwe jî berhev in, yanî êdî pertûka xwe bînin û ew pertûke danûstandin ser bê êtekirinê çunkî heger ez jî nivê serekê baş bi min pertûkek hebîtin ez hez dikem 50 60 heta 70 genca ez ji her du regeza Pertûka min bixwînin û biên dîtinê cuda cuda li ser pertûka min bêjin. Ev e xwe hem xizmeta nivêserî diket, ez tu wê bawerê de me eşqeka dî bo wî çêdiket di xwendinê de, yanî di nivêsînê de. Wî pal dide di carê dibêt baştirê li ser berhemê xwe bi rastîtin, baştirê binivêsîtin. Û me wekî destpêkê jî gotî em berê xwe dînê me gelek Em bêjin nivê serê teng bes xwendevanê di me dikê min. Ji ber hindê ev bizava hebû kulturkirina xwendinê bo hindê ye ku xwendevanê me zêde bîtin. Ew miletê gelek xwendeva tê de hebin. Ew miletê rêja xwendina pertûka gelek zêde bît tê de. Dîtinê di wana cudatirê ne. Astê wana rewşenbîrî bilindtirê ye. Kak zêdetir ew ew gencê mesela beşdar bin di vî projeyê de yan jî mesela bi kulturkirina xwendina pertûkan de û digel nivîsê re tirînin. Renge her du ka jî gazinde li beramberî êk û du hebin. Carê ez behsa xwendevana bikim çunkî jimara wan a zêdetir e. Çi gazinde hene ji ber çi ji xwendinê dûr ketîne? Çunkî em de hemî tiştan nekîne Xetayê sosyal medyayê ku her kesek bi sosyal medyayê ve girê yanê ew ê dî mijîl e. Tiştê dî we li wana kiriye meselen wisa ji xwendinê dûr ketibin, pirsgirêk yan jî gazindê di wana hebin zêdetir li wêrê hatibine behskirin, bi sanehî bin ji bo wî çareserkirinê. Tu dizanî pêdawîstiyê di jiyanê hindek cara mirovî mecbûrî hindek tiştê dî dikin lê naçê bîtin mirov yanî heker mirov yê xwendinê bît Her her kesekê ji me tişt demekê vala bi xwe çêketin. Rastî yanî em çi kar de bîn, ez di wê bawerê de me demekê vala dê me hebîtin. Yanî çi di wextê şevê de bit, çi di wextê rojê de bit. Ez bawer nakim demê me têra me nekir. Dixwazî em ew bayîn evê ku çi cara demê me têra me nekiriba. Mana em da mirovê gelek gelek serkeftî bîn. Bes em berhevîn îhtîmal e rojê Bi saeta berê xwe bideyne telefonê xwe bes em ne em ne neşên saetekê pertûkekê bixwînin. Ji ber hindê ez wê nabînim rêgir yanî tu bêjî gelek pirsgirîk hebin heta ku welê biêt ku tu neşê pertûkekê bixwînî. Hema bi kurt û kirmancî bi rastî jî nexwendina pertûka xetayê mirovî bi xwe ne, xetayê me bi xwe ne ku em wisa ji pertûka dîr ketîn. Carê ez vê carê bême ser Rêbertiya Werzişû Lawan ji bilî vî projeyê ciwan. Ez rêgiriyeka mezin nabînim ku. Ji bilî vî projeyê we çi proje din hene taybet ji bo xizmetkirina genca, avakirina wan? Çunkî ez bawer dikim çend salekê bi zehmet derbas bîn. Yenê mesela koronayê bigire, meselê dî salê derbas bî de. Belê. Ev e ez di wê bawerê de me pênc şeş heyveke ez hatime vî bingehî min wergirtî. Bi zavê diyê ku li dev me têne kirinê, yanî em bêjîn bo afireta hem dewrên karên destî ne hem yên dirwarê ne, em bêjîn yên derzîkdananê ne, yên çi dibêjinê hewarhatina destpêkî, îshaf ewelî ye. Meselen bo ev kulturkirina xwendinê ye, dewrê sertiraşînê em vedikeyn li dev xwe, yê di melevaniya em vedikeyn, yê di werzişê am yanî em bêjin yê di tapa pê ne, yê di tapa ser mêzê ne, yê di yanî ew di rexê werzişî jî de em komeka wan çalakiya heyvane bi wana rêk têxîn û em bêjin ev çalakiyên dî jî yên. Meselen em bêjîn dewrêt nêzîkî yanî tuhfiyata em bêjîn karê destî rexê necariyê wan a. Û hosa hêdî hêdî yanî li gorey şiyanên xwe yanî Cihê destxweşiyê ye. Ez meseleya werzişê çunkî hem rêveberiya werzişê lawan e ew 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 bi rastî jî ew ew li defmiş her tiştekî girîngtir e çunki ez bawer dikim li zax û werzişvanê gelekê baş hebin taybetî jî mesela melavaniya û tepapê. Pêviya serkeftinê ji bo ye. Karên me hemî cihê destxweşî ne. Berêz Bêwar Ekrem bi rêveberiya Rêvebertiya Werziş û Lawên Zaxo yên ji Zaxo digel me de bûn. Gelek spas bû we. Pêviya serkeftinê. Gelek spas. Her bijî. Pê xweşhal bûm. Spas bo vê derfetê. Şeva bînerên we jî xweş. Her bijî.